Ji bo vê rewşa aborî ya xirab ya ku herêmên Kurdî li Sûriyê tê de derbas dibe, Kurdên bakurê welêt li Nisêbînê û çend bajêrên derdora wê bi karekî gelêrî rabûn ji bo alîkariyan bidin hev û rêkin ji Kurdên Sûriyê re. Û Qapiyê di navbera Qamişlo û Nisêbînê de ew alîkarî gihan destê desteya bilind da bi kar û barê xwe rabin û li milet belav bikin. Me ev în kir Yekîtiya Gelên Bakur û Rojavayê Kurdistanê sînorê hebû jî me rakirî bi dilê xwe. Bi pêşwaziyek gelêrî ji hêla miletên Qamişlo ve ew siyareyên alîkariyan riyan xwe girtin ber bi aliyê bajêr ve, da bigihên destê malên perîşan û belengaz. Ew kesên ziyan li wan hatine di encama rewşa welêt bi tevahî û ya herêmên Kurdî bi taybetî. Serokê Borsa Nisêbînê Necdet Aktaş di derbarê van alîkariyan ji Orient News re axift. Başxanê Borsa Nisêbînê ev îro meheke em ji bo ku ev qapî vebe û em yardimê bişêne ji însanê xwe yê Sûrî re ji birayê xwe yê Sûrî re em gelekî mücadele da. Heta niha iznavê nebû qeymeqamê me izin da me û em jî ji bo ku însanê xwe yê Sûrî divê duruma zor de divê duruma herbê de em tenê nehêlin. Me got em jî mê desteka xwe dine we. Me îro heft qemyon erzaq hazir kir û me anî 70 tona. Jîro pê ve em ê hê bêhtir şênin. Însanê me digot belkî derî neve bê ew nikaribin vê yardimê bênin. Îro va me dît ev derî vebû kêfa me gelekî li ciha. Gelekî em kêfxweş bûn. Ev yardım em ê dewam bikin em ê hê bêhtir ênin û em cem birayê xwe yê Sûrî ne em birayê hev in em rih û canê hev in. Masûm Ozme endamê Bîroya Bazirganiyê ya Nisêbînê pêkanîna vî karî şirove kir. Îro ev roj bi rastî dîrokî ye ji ber ku çi ambargokek ser vî welatê vî welatî hebû. Em saziyê sivîl şaredariyê Nisêbînê me xebatek ev du heftiya em berdewam dikin. Vê xebatê de me îro bi dawî kir ji ber ku tekîliyê me bi aliyê fermî saziyê fermî re me tekîlî kir me dixwest em va alîkariyê însanî mirovahî em bişên vir destek em mirovê vir re em yekîtiyê bikin ji ber ku sînor di nav me de nîne sînor dilê me de nîne heme em mirov em mirovê hev in. Îmad Kurdo, Qamişlo, Orient News.